Jixwe Kurd dibêjin berfa spî û mirin ber deriyê her kesî ne. Fermo ke. Destpêkê em spasiya te û mêvanê te dikin û temaşevanê hêja ê li me guhdar dikin û înşallah rojên xweş li pêşiya we hema bin. Peynda te dibêje berfa spî li ber deriyê her kesî. Û mirin berê. Mirin li ber deriyê her Yanî evaya kesek jê naflite. Mirin e. Û berfa spî jî wek dibêjin no ew ew çar mitrê kefen em ê em ê bi xwe re bibin em tişkî bi xwe re nabin yanî gerek xelk merov giş zanibe no em mêvanê dinyayê ne em ê tev koçbar bikin û em ê herin gerek mero dilê hevdû nehêle mero muamela mero baş be zimanê mero xweş be mero kesê ê dora xwe aciz neke mirin li ber deriyê her kesî yanî kes jê naflite ew e. Belê.